Pêşmerge Mihemed Reşîd yek ji wan pêşmergeyên ku canê xwe kir qurbanî xaka Kurdistanê di nehê Nîsana 2015 an. Îro li gundê Gêrê ya girêdayî bi navçeya Girkê Legê ve û bi amadebûna Encûmenê Niştîmanî Kurd û nûnerên partiyên siyasî û kesûkarên şehîd rûresmê çilrojiyê birêve çûn. Hêstin bi nav kin li ser lêvên zaroka te belav kir. Li gel va guhertinin bilez di herêma Rojhilat de ku rû didan, bi taybet piştî şoreş û guhertinên desthilatên şofînî û piştî êrîşa DAIŞ'ê li ser navçeyên Kurda çi li Kurdistana Sûrî yan li Başûr. Pişmergeyê Rojavayê Kurdistanê di bin aleya dirûşma netewî bûyî arkî dirabûn. Bi van gotina, Berêz Hisên Bavê Îmad endamê Encûmenê Xocehî ê Encûmenê Niştîmanî Kurd gotina encûmen pêşkêş kir. Û berevanî di ber xaka Kurdî de kiriye, axa Kurdistanê av daye bi xûna xwe ya pîroz. Gotina Dezgehê Pakrewanên Kurdistanî Sûriya hat pêşkêşkirin ji layanê endama Komîta Nawendiya Parta Dîmoqratî Kurdistanî Sûriya Mamosta Perî Xan. Xaka Kurdistanê nîşana Paristina rêbaza Berzanî ye, nîşana yekrêziya miletê Kurd e, nîşana herfandina sînorên nêvdewletî ye yê peymana Sykes-Picot de hatî pêkanîn. Û îro cenabê Serok Mesûd Berzanî tekez dike ku Kurdistan yek parçe ye, bi çûna pêşmerga li Kobanê û şehîdbûna pêşmergê Rojava li ser xaka Kurdistanê. Pêşwaziya mêvan û xelkên deverê dihat kirin ji aliyê malbata şehîd Mihemed Reşîd û rêxistina PDKS'ê. Navê malbata şehîdê qehreman û pekrewan Mihemed Reşîd, ez xwîna wî, ez xwîna wî li Mesûdê Berzanî pîroz dikim. Çi yekê îro hatî vir, yek bi yek. Her wiha li wê rûresmê gotina Yekîtiya Nivîskarên Kurd Şaxê Girkê Legê hat pêşkêşkirin. Ku di ser Kurdan de hatîn ji reşana xaza kîmyawî tu bigire li ser destê Seddamê meqbûr ta ev êrîşên DAIŞ'ê li ser Başûr û Rojavayê Kurdistanê. Her wiha li wê rûresmê komek helbest hatin pêşkêşkirin. Agirê Newrozê me, cangoriyê xakê me, zavayê bihuştê me, pêşmerge me û ve hatim. Şa pak û nehîn û xanedan, tevgera law û ciwan û rogha, leşker û hêz û betalyonên giran, partiya gewre. Dariya Kurdên Kurdistana Sûrî bi her çar parçên Kurdistanê re bi danîn û nirxandina xwîna xwe ji bo xaka Kurdistanê û parastina wê nake. Wekû ku em dibînin wefadariya milet jî li ser mezarê Pakrewan Mihemed Reşîd ku îro li gundê Gêrê bi tevayî derbas bûne rêzgirtin ji bo pakrewanbûna wî nake di 40 rojiyê de. Berzan Hisên, gundê Gêrê, Ark.